Deq li gor civaknas û zanayan xemlandina însanane. Lê çavkaniya wê ji dîrokê vir de hîn jîn hatiye diyarkirin. Lêbelê hertim ji bo lêkolîneran bûye mijarekê balkêş. Li gor civaknasan danasîna deqê wisa têkirin. Deq nîşaneya demên winda yên pîroz e û her wiha nivîsa ewiliya bav û kalan e. Li dîrokê de jî xweş xuya kirin, xemilandin, باوێری و کەونەشۆپیەکە. Deq wekî hunerekê li ser çermên însanan tê neqişkirin. Lewra deq di bin çermê însanan de tê nivîsandin. Wekî ku dermanek bi derziyê tê enjektekirin. Wekê nîşana bedenên însanan tê qebûlkirin. Sembol û neqş li gor her heremê û li gor her çandê tê guhertin. Bi boyax ve heneyan tê çêkirin. Li dinyayê de bi gelem perî milletên roşlatê bikar aniye. Dak dediğimiz ya da işte Türkçedeki adıyla Deq wekî kevneşopiyekî li civatan rojhelatan navîn de hatiye bikiranin. Paşeroja çand û dîroka deqê bi temamî nayê Lêbelê mirov dema li hinek delîlan dinêre mirov dibîne ku li herêma Mezopotamyayê di nav civata Kurdan da, Ereban da, Suryanan da û Keldanan da jî deq çêkirin dibîne. Li Bakurê Kurdistanê jî bi taybet li gundên nêzîka Çiyayê Qerejaxê, li Mêrdînê, li Rihayê û li Amedê hatiye çêkirin. Deq weka sembolekî, weka baweriyekî, weka xemilandina mirovan hatiye û weka parastina nezeran bikaranîne. Hinek caran jî ji ber hîsê hezkirinê, ji ber evîndariyê navnivîsandine. Jin herî zêde li ser laşê xwe deq çêkirine. Sembolên sterk, hîv, tav, taca prensesan, şeklin xelxelokan çêkirine. Nakşediliyor. Mesela bir alnın ortasına ya da işte Ev kevneşopî heta îro jî berdewam dike. Lê tenê rengê xwe guhartiye. Berê niha oseyên deq bi teniya argunê û bi şîrê dayikan li ser çermê însanan çê dikirin. Lê niha bi makînan tê çêkirin. Rengê deqê ku bi şîr û tenî daha çêkirin ji tenê rengê di navberan lacivert û keskê de derdiket. Lê niha bayaxên deq bi her rengî tê çêkirin. Deq çêkirin li gor hinek baweriyan, li gor hinek biryarê devletan da dema xwe de hatiye qedeqekirin. Lêbelê çêkirina deqê li hembera hemî qedeqeyan hîn jî berdewam dike. başka bir şey de yapıyor. Kürtlerde ya da işte bu Kürt coğrafyası diye tabir ettiğimiz Li gor rîvayetan tê gotin ku li cem Japonan deqên masiyan 5 sal bêriya Hezretê İsa hatiye çêkirin. Li cem milletên Qezakistan, Hun, Kırgızistan û her wekî din jî hatiye bikar anîn. Di olên wekî Budizm, Şamanîzm, Animîzm û Zerdüştî de jî tê dîtin. Lêbelê deq di Kristyanî, Yahudîtî û İslamiyetê de tê qedexekirin. Lê em dibînin ku deq dîsa jî heya îro hatiye bikar anîn. Carna li cem hinek milletan wekê mihorê hatiye qebûlkirin. Li Roşlatê li cem Ereb, Ezidî Kurdan wekî kevneşopiyekî hatiye dîtin. bunu nasıl kullanmışlar? Mesela bizim Karaca'da Kesên ku deq li ser laşê xwe çê dikirin, bi taybet li cihê xwe ya bike lê dikirin. Wek mînak ne di nav lepê xwe, li ser destê xwe an jî li eniya xwe çê dikirin. Bi taybet deqê jin tercih dikirin. Li demên berê herkes nikarîbûn ku aksesuarên zêr an jî zîv ji xwe ra bistînin. Di şûna vanan da bi deq şiqlê bazin, gerdanî û her wekî din çê dikirin. Şêrê dayikên ku hîn nû bebika wêna keç çê bûye dihat bikaranîn. Li gor baweriya rengê deq bi şêrê zarokên keçikan ve betir xweş derdiket. Berê ceyran li gunda tune bû. Ji ber wêriyekê jî çira ji bo ronkaniyê dihat bikaranîn.
Çıraya ku dahat vexistin li duwarê kerpîçeyan odeyan da tenî diheşt. Şîr û tenî tevlihev dikirin û bi serê derziyê li ser çermê xwe dikutandin. Li aliyê din jî her kesekî nikarîbûye deq çêbike. Hoseyên deq hebû. Deq kevneşofiyekî gelê rojhelata navîn e. Di nav aşîran de belav bûye û hatiye bikaranîn. Li gor her aşîrê jî sembolên deq guharî ye. Gencên vê demê jî bi teknolojiya nû li ser laşê xwe şiklên cuda çê dikin. Sembolê tercihên motifên vê demê jî guharî ye. Vücuda nakşediyor onu, vücudun herhangi bir yerine. دقيمجي أبوك مسرا خامي أم جهل بون مسخر ليذكر أها مقياس تنبو فلان تستو تنبو مسخر خلق جهلتي أو زمانا وربو أو زمانا وانيجي Peki yani mesela Joanne naha çenakin çidikin نويرن وبيس ديس هلا درزيل ساقوي تروتشي إما ورمي أواز ورمي ما أقول لك ما تقول شيء خصوبي بقى إيه واني كوكا واني بوي بري واني بو وام جيش بون ما تو ما نزل أم تشيزي دكم واني كو أهم خضر نخص إيجا أنا بوس ما بون أم ديما تشو أب تشتيشين بالخكر دوي قلنا هناك دوي قلنا كاري هناك دوي قلنا يه دوي قلنا يه أري والله Deq helbette ji bo xemlandinê nehatiye çêkirin. Lewra baweriyekê mezin hebûye. Hinekan ji bo ku bi nexweşiyê nekevin, hinekan jî ji bo çavînî lê nekevin, hinekan jî ji bo ku Sûdê wan fireh bibe deq çêkirine. Bi gelemperê însanên ku temenê wan di navbeyna çul û çul û pêncî de ye bikar anîne. Zilam û jinên di navbeyna van salan de ne li ser bedenên xwe li ser dest û çavên xwe çêkirine. Li Tirkiye jî bi taybet li aliyê herema mezra botan hatiye çêkirin. Li Bakurê Kurdistanê ji aliyê Mêrdînê, Qerejdağê û Rihayê mirov dikare bibîne. ولد خيدي ما تقول خش قونا ملك دغايدي زاروك بون بري قوي ما يمسد شخور تشيل كل خد كر امجي عمري ما تشار دبو سيد دبو اقور واني ما تقول ماشي كما تقول خش كن انيا ما كل شنقا ما كل دسي ما كما تقول خش كن امي شخور خش كي خدر خن وما لي ذكر جامع بها ما تقول كتشي قونا يم درزي خد جانا خد بر درزيا ونا ترسن عندنا ما تقول انا نايش ام جينش بون ما تقول نايش برجع بي ما ايش نخيا ما تقول برا الماء بيبي خشك بيبي ما قهنا دايش شيء مشغول خذكر معنا وانا من لام عربابو اي عربا وري امشي لنام عربابو ما شخرت شكر وكيدني تشكي زيدتن يعني مثلا هما دلي ما بجياي وما شخرت شكر بش چه بري اي بري چه ذكرن بيركي بري باريا سيلي وشيري جيا كچكا و چه ذكرين و شش حفت الروجا دهشتن
وإجا مثلا بالداركة كي داتانين سر وقت نویسان دنیا چه دکرن دلی وان چلوب خواستایا چه دکرن وإجا درزی و پید کتان چه ندیشیا خوین جید بون دیشیان جی و مره چه دکرن Berêneha di destpêkê de darikê miftikê dişewitandin û paşê jî bi darikê miftikê li ser çermê xwe nexşên ku dixwastin xêz dikirin. Sê an jî 10 derzî bi hev dûrê girêdidan û çerm dikutandin. Paşê bi teniyên argûnê, alaf û şîrê dayika tev li hev dikirin û bi derziyan di bin çermê de dîsa dikutandin. Helbet ev derê ku hatiye kutandin hemû dibûn birîn. Jinan deq bi gelemperî li ser dest, zend, stû, sink, alûş û lingên xwe neqîş çêkirine. Mêran jî li ser bêvîla xwe, dest û milên xwe û li orta eyniya xwe didan çêkirin. Berê hebû ê keçikaçî hebû ê pîrekaçî hebû ama anha tune. Anha mode helatî kes nema çê dike. Zilam jî çê dikirin? Ne, zilama çê nedikirin. Ê pîreka bû. Koçka bû başxwarîla çê dikir û me derziya û dikutan û çê dikir werê bû mode berê werê bû anha nema werê ê niha adet latî nema kes wêrê çê dike divê guneh nizanim çi û kes nema çê dike berê mere çê dikir donê gazê tanî û mere çê dikir çira bû tişt bû ama anha bûne eratirîk û filan û bêvan ceylan tişkî yanî mere bikê berê nemayê werê bû. Deq bi pêşveçûna teknolojiyê êdin bi makîneyan li ser çermê mirovan tê çêkirin. Di destpêkê de motiva ku wê bê tetbîqkirin li ser qayîzekê tê xîzkirin. Dûvre li ser çermê însanan qayîz tê zeliqandin û boyaxa bi reng bi makîneya ku tê de serê derziyan bi dehan heye tê kutandin. Ev tatbîqkirin li gor motivan diguhere. Devra berê da berê gelenek û gelenek me de van tişta hebû. Mesela dayikê me û berê di gaveke mêze dikî mesela eniyê wan binê zimanê wan mesela li wir da zî şenike bû. Mesela gelenekê berê bû wana. Vî çaxê gaveka wana çê dikirin. Mesela kîjan eşîretê da bûn. Çawan bû mesela wana xuya dikirin. Mesela îro zî nava gelê ciwana zî wana çêbûye. Tane îro mêze dikê mesela herkes îşê xwe ser düşünca xwe fikra xwe mesela henê însan tê mesela ew kehes dikin çawan ji te re bêjin mesela îşê wan meslekê wan meslekê xwe çê dikin henê însanê kûçikê wan bû mesela heywan çê dikin mesela van tişta zamanla ana gaveke em mêze dikin mesela herkes ser fikra xwe û düşünca xwe mesela tiştê xwe çê dikin. Li her heremê motifên neqşan li gor cinsiyetê diguhere. Li aliyê ereban bi tîpên erebî navê şêr, mar an jî hîvê dihat çêkirin. Carna jî şiklên van heywanan dihat bikaranîn. Li cem Kurdan jî şiklên stêrk, tav, eyne, şeh an jî rengê çêlîkê xezalê û her wekî din tê bikaranîn.